Gotinekî de li pêş Komela Giştî ya Neteweyên Yekgirtî duh Welîd Muelim Wezîrê Derveyê Rejîma Sûriyê pênc xalên sereke derbarê distûra Sûriyê yên ku rejîma Sûriyê şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Geir Pedersen li ser rêkeftinekî eşkere kirin. Ew jî di seredana dawî de ya Pedersen ji bo Şama paytexta Sûriyê. Ew xalên rejîmê yên ku Muelim xwend ew bûn ku divê proseya nivîsandina distûrê li Sûriyê bê kirin bê destwerdanên ji derve. Nabe destkariya bingeha pabendiya bi temamî û bi hêz ya serweriya Komara Erebiya Sûriyê serxwebûn û yeketiya xaka wê bê kirin. Nabe tu merc bêne ferzkirin û ew komît bi tenê wê distûrê encam bide û tu biryar ji tu welatên dî nayên sepandin. Nabe tu dem yan jî xişteyên demê ji bo karê komîtê bên ferzkirin û divê tevgera wê komîtê xwendî be ji ber ku ew distûr pêşeroja Sûriyê destnîşan dike. Rola şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê tenê asankirina karê wê komîtê ye û nêzîkirina nerînan di navbera endamên wê de di dema pêwîst de. Ew xalên rejêmê bêhtir proseya guhertina distûrî bê sod dikin ji bo hemû aliyan û tenê rejêm bi demê dilîze ji bo dirêjkirina temenê mana xwe li ser kursiyê desthelata Sûriyê. Ji aliyê xwe ve şanda Îsraîlê hola Komîta Giştî ya Neteweyên Yekgirtî bi cî hiştin dema xwendina Wezîrê Rejêma Sûriyê Welîd Muelim ji gotina xwe re piştî rexneyên ku Muelim li Îsraîlê kirin bi taybet behsa bilindahiyên Colanê.